العقل الدكتاتوري di heqê العقل اللاواعي de navê însan de ne di halet المنطق de ye ne di halet heqîqeta însan de resîmî nigirêdayî dê العقل اللاواعي Tarakê datînin ser العقل عقل muazere ji laşê însan tê diva bi navê însan diva bi heqîqeta însan derkeve. طبعا العقل الواعي غرفة dibê veger ji ber çi veger wî heciz dike teqandinê ew halet الانفجار di vir di laşê însan bi zimanê xwe esas kevnetirîn ziman ew e qet'en derwa nake dibê laşê însan xwe diherikîne yani gava geş seyda لغة deh hişkilatê xwe kirin ew ji ker wateya zimanê laş ev bi giştî zimanê laş em ê ana semînera ez ê tê di doz bikin wateya zimanê laş emîr ez ê dest çend movîkenê ser wan biştexilin desthilatiya xwe datin ser ew serokê dewletek din dewletek biçûk bi çawa ew serok ya newêrekbûna îna ez ê zanebûnê bigirim. Zanebûn ev şexsê hanê pêreka Yehudî bes ew jî Slava Hitler venavî. Piştî çend sala ev suret hat diyarkirin û bela bûna xelkê ez ê destpêkê bikim ji munadarat wextê televîzyon çêbû sala ewil Ru'esayê Amerîkayê Cumhurî Demokratî kim her yek du deqe pê re cewaba xwe bersiva xwe bikin. Semînera evro bi navê wateya zimanê laş bêtir li cem kesê siyasetmedar û serokan. Çawa ew bandora zimanê laş bandora xwe distînin li ser civakê, çawa ew siyasetmedar ya serok welatekî xwe dide diyarkirin bi wê wateya laşê xwe ji bilî ziman û axaftinê ziman bi laşê xwe jî dide xuyanîkirin wêrekbûna xwe, zanebûna xwe, piştrastiya xwe li ser xakê xwe li hawîrdora xwe dixwanîkirin. Ev semînar yanî hebe gelekî baş e lazim e ji civatê re ji ber wateya zimanê laş giringtir e derbas dibe ji axaftinê û derbas dibe jî ji protokolên civatan.